Nehê Nîsana sala 2003 rojeka cuda bû ji rojên dî li Iraqê. Ew roj bûye xelkê Iraqê 35 sal bû xewn pê ve dîtin. Kurda daxwaz kiriye ku demokrasiyet li Iraqê berceste bibîtin û hemî pêkhat û netewên cuda di navxweya Iraqê de pêk ve bijîn wekû hawlatî, wekû bira. Ji bi hindê jî piştî keftina Sedam Hisênî min gote cenabê te, rast e hindek hêvî hatine avakirin û bi raste rastî zemîneyek jî çêbû bo mirov bêjît yanî new'en ma vebûnek çêbû ji aliyê demokrasî, ji aliyê fire hizbayetî, ji aliyê dezgehê ragihandinê, aliyê vê tu bînî mesela heta radeyekê azadiya raderbirînê yanî herekeyek ewek pêşveçûn çêbû belê ne di astê pêdivî de bû bo şêwekî min gotiye cenabê te ku Bingehê çêbûna Iraqê ne ne demokrasiyet bûye. Çikî demokrasiyet jîngeha pêkvejiyanê êk du qebîlkirinê bi salekê du sala çênabîtin. An bi qerarekê an bi helweşiyana diktatorekê çênabîtin. Çimkî ev faşiyeta li Iraqê bingeh rû rîşaleka dîr û dirêj ya. 18 sal derbas bûn li ser keftina desthilata rejîma Beis lê hêşta hêvî û umîdê xelkê Iraqê bê domahî nehatîne. Ew hêvî û umîdê me berîka ketina vê rejîmê kirin evroke hemî ji wana nehatîne yanî ber ronahiyê. Hikmeteke hatiye Iraqê ser esasekê dînê hizabet şîî yê kirasekê îslamî hatîne ser hukmî. Ew dewleta me û wan îtîfaq li gel kirî ku federaliyet bite esasê hikmî, muwatanan bite esasê hikmî evroke çi wicûd bi wê dewletê nîne. Pîç pîça berev paş ve çit, la merkeziyet ya bite merkeziyet hikmeta Iraqê ya parey û sultê û sîlahê dewleta Iraqê bi kar tînê ya ku me pêk ve ava kirî bi kar tînê dîf mukewinekê esasî ew jî kurd in û berî nike jî ser mukewinê sunnî jî bi kar tîne. Ji ber hindê jî ew Iraqa me bi hêvî pê dikirin. Ew Iraqa me digotî Saddam dikeve dê piştî wê Iraqeka baştir ya pitir xelkî li dor xwe biçemînit nehat. Ew Iraqe lazim e careka dî terîfa xwe bikete ve bes em nizanin dê çawa terîfa xwe bikete ve bi rast. Roxandina Saddam Hisênî yan guhurîna şexsekê, serokekê, guhurîna hindek kesên nav dam û dezgehên hikûmraniyê de nabîte sedem ku demokrasiyeteke heqîqî ji dayik bibîtin. Ji ber ku nava Iraqê de her ji bingehê çêbûna Iraqê, Iraqek nebûye ku li ser bingehekê demokrasî, xwemalî, niştimanî hatibîte avakirin. Belku jîngehek û keltûrekê demokrasî yê pêkvejiyanê yê hevdu qebûlkirinê di nava Iraqê de nebûye, nehatiye şînkirin. Ew derî ve neçêbûye ku ev ev jîngehe bête rexsandin. Nûke jî, lewma jî heta ev nûke jî ew eqliyeta Bexda bi rê ve dibetin. Formên cuda cuda berdewamîdane bi wê siyaseta cara ê tu bînî meselen derveyî siyaseteka niştîmanî, hawlatîbûnê, medenî êdî berev tayfegeriyê, bilakis ya bûye delîveyek û pitir grûpên cuda cuda yên yên tundrew, pitir yanî muhîtîkirineka herêmî nêvdewletî di nav xwe ya Iraqê de bête çespandin. Piştî borîna 18 sala ji ketina peykerê Sedam Husênî li Bexda, aya diktatoriyet li Bexda binbir bûye? Salar Doskî, Xanî News, Duhok.